buldum. Ev der li parêzgeha Qerseya Bakurê Kurdistanê ser rûyê gola Çildirê ye. Komek welatî bi otomobîlên xwe yên taybet drîftê dikin û di heman demê de rahênana şofêriyê didin wan kesên dixwazin li ser berf û qeşayê otomobîlê bajin. İkinci adresimiz olan Em li ser rûyê gola Çildirênê ku qeşagirtiye. Ev derduyemîn ciyê me ye. Em heft salin berdewam di van deman de bi taybetî di keşûyewayekî sar de van çalakiyan dikin. Rûyê golê 5 santimetran bi qeşayê hatiye girtin. Serma hewaya ya vê navçeyê bi awayekî rûyê golê ew qas qayîm kiriye ku sê rojin welatî bêyî ku tirseka wan hebe bi çend cûrên cudayên otomobîlan ser rûyê golê rahênana şofêriyê dikin. tabii ki biz burada bu koşullarda Keşû hewayê li ber çav digirin û otomobîl û lastîkên guncav bikartînin û ji wê jî girîngtir rêkarên zanistî û tenduristiyê li ber çav digirin. Bi tîmên pispor û bi hevkariya kesên şareza çalakiyan encam didin. Di heman demê de hemû salê ji bo çalakiyan moletê ji walîtiya Qersê werdigirin û di bin çavderiya wan de karên xwe dikin. Li navçeya Çildirê di van demên salê de pileya germê bi roj 13 pile bin sıfrê de ye û bişevan jî di gihêj de 18 pile bin sıfrê. Şofêr jî ji bo 2 rojên din rahênana xwe berdewam bikin ji walîtiya Qersê moletê werdigirin. Di her 4 demsalên salê de geştyarên xwecihî û biyanî serdana Çildirê dikin û gola Çildirê jî bi dîmenên balkêş balê dikişîne.